Sekreterê Giştî yê Esaib Ehlil Heq Qeys Xizalî li ser kirinên dewleta Tirk ên li Iraq û Herêma Kurdistanê agahî belav kirine. Qeys Xizalî da zanîn ku dewleta Tirk li nava Iraqê bi hezaran çekdaran perwerde dike, mûçeyên wan pêşwazî dike û bi rê ve dibe. Ev kom li Neynewa û Kerkûkê çalak in û li nava hêza Heşda Şe'bî jî hatine bicîkirin. Qeys Xezalî ji xwe ew sekreterê giştî ya Sahîb Ehlil Heq in li ser vê mijarê agahî belav kirine û got ku bi hezaran çekdar ji aliyê Tirkiyê ve tên perwerdekirin û birêvebirin, bi dehan kes li Neynewa û Kerkûkê hatine bicîkirin. Her wekî Qeys Xezalî dibêje çekdarên fermî li Neynewa bi navê hêzên Pêsewanên Neynewa û li Kerkûkê jî bi navê Hêzên Mertalên Kerkûkê tên nasîn. Bi hevkariya desthilatê jî komek ji van kesan di nava Hêzên Heşda Şe'bî de hatine bicîkirin, niha di bin navê Hêzên Heşda Şe'bî de mûçeyên xwe werdigirin. Her wekî endamê Mekteba Siyasî ya Tevgera Sadiqûn Se'd Se'dî li ser metirsiya dewleta Tirk agahî belav kirine, Got ku agahiyên ji aliyê Qeys Xezalî ve derbarê planên Tirkiyeyê yên li ser Herêma Kurdistanê hatine eşkerekirin, diyar dike ku metirsiyeke cidî li ser ewlekarî û serweriya Iraqê heye. Her wekî dibêje divê hikûmet komên ku li derveyî yasayê kar dikin eşkere bike û bi tundî ceza bike ji ber ku metirsî li ser ewlekarî û aramiya dewletê çêdike.